Evru ekî 11 wek roj cîhaniya Kubanê hatiye nîasîn û di vê rojê de berxwedana Kubanê di asteke bilind da bû. Ew bajare bibû hêmayê azadî û berxwedana gelê Kurd û li vê re Daişt tûşî mezintirîn û êkem şikestin bû li ser destê Kurd. Bêguman hêzên pêşmerge jî bû harîkarîkirina birayên xwe yên şervan li Kubanê pişikdar bûn di rizgarkirina wî bajarî da ji destê rûristan. Berxwedana Kubanê û qehremaniya xelkê wî bajarî li dijî dagîrkeran û grûpên tîrûristî şêwazekê nû yê xebatê efirand. Herçend dijmin û dagîrkerên Kurdistanê bi taybet Tirkiya xewin bi keftin û dagîrkirina Kubanê ve dîtin. Bi wê çendê jî hemî herîkariyên lojistî bi rêkên rastewxu û nerastewxu pêşkêşî grûpên tîrûristî kirin bo gihiştin bi xewna xwe. Ew jî keftina Kubanê bû. Belê xebat û berxwedana Kurd li Kubanê wek simbûl û hêmayê berxwedanê li hember dagîrkeran û tîrûristên Daişû dîvelankên wan serkeftina mezin dest veyna. Lewra serkeftina Kubanê nek tenê serkeftina gelê Kurd bû, belkû serkeftina hemî gelên azadîxwaz bû li rojhilata navîn û li cîhanê bigiştî û destpêka dîrokeka nî bû li deverê. Êkî 11 destpêka hilweşandina hemîwan pîlanan bû ku dijmin û dagîrkeran bi navê Daişt viyan gelê Kurd bindest û komkuj bikin, da ku pîlanên xûb dest vebînin û bigihna xewnên xwe yên çepal. Belê gelê Kurd li Kubanê êkreziya xwe selmand û şêwazekê nû yê xebatê efirand li dijî dagîrkeran û pîlangêriya sergelê me. Li Kubanê bû êkem car Kurdên hemî parçên Kurdistanê bi êk gihiştin û pêk ve berevanî li axaxu kirin. Kubanê bû bawerek ku hemî cîhan bi heybetî bû. Di niha de ev roja wek roja hemî cîhanê tê te pîrozkirin. Ev serkeftine jî bi xwîna dehan şehîdên gelê Kurd dest ve hat.